Serokê Dîwana Encumena Wezîran a Herêma Kurdistanê Doktor Omêd Sebah ragihand, pêdiviye hemî hewlek ji bo xizmetkirina zêdetir ya welatiyan be û cêbicêkirina karûbarên welatiyên navçeyên sinûrî jî zêdetir bi lez bikin. Omêd Sebah herwesa got, Zêdetir pêşxistin û lezê dine projeyên xizmetguzariyên navçeyên sinûrî û parêzgeha Duhokê, tekeziya xizmetkirina zêdetir ji bo xelkê deverê hatiye kirin. Serokê Dîwanî Encûmenî Wezîran لە هەردوو کۆبوونەوەی دهۆک و زاخۆدا ڕایگەیاند، پێویستە هەموو هەوڵەکان بۆ خزمەتکردنی زیاتری هاوڵاتیان و ڕاپەڕاندنی کاروباری هاوڵاتیانی سنوورەکە چڕ بکرێنەوە. هەر لە دوو کۆبوونەوەکەدا تیشک خرایە سەر پەرەپێدانی زیاتر و خێراکردنی پڕۆژە خزمەتگوزارییەکانی سنووری پارێزگای دهۆک و بە مەبەستی زیاتر خزمەتکردن بە سنوورەکە و هاوڵاتیانی دەڤەرەکە. بەڵێ بۆ قسەکردنی زیاتر لەبارەی پشتیوانەکانی حکومەتی هەرێمی کوردستان بۆ ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ پرۆژانی لە ماوەی ڕابردووە کراون کە گۆڕانکارێکی زۆری لە زاخۆ دروست کرد و بۆ داهاتوو چییە کرێت ئەم پرسە گفتوگۆکەین لەگەڵ بەڕێز هێژا محەممەد جێگری سەرپەرشتیاری ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ. بەڕێز هێژا سڵاوتان لێبێت و ئەم کاتەتان باش. ئامانجی سەردانەکەی سەرۆکی دیوانی ئەنجومەنی وەزیرانی هەرێمی کوردستان بۆ زاخۆ چی بوو؟ زۆر سوپاس. تەبعەن ئەڤرۆ جەنابێ سەرۆکی دیوان ئەنجومەنی وەزیران گەل شاندەکی بلند سەردانا ئیدارە سەربەخۆ زاخۆ کرد و هاتە پێشوازیکردن ji layê جەنابێ سەرپەرشتیاری ئیدارەی سەربەخۆ زاخۆ و پشترینگê kombînek hate kirin gel hemî dam û dezgehên mîrî yê li sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo û tê de peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî gihand ku ew jî çaksaziye hemî lave û çaksaziyên kargêrî û herwesa belêna berdewamiya proje hate danê ku li sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo çendîn pêşniyar û proje ji layê serperişyarê îdara Zaxo hatine kirin û hemî jî hatine pesendkirin û çûne warê cêbecêkirinê de û hemî jî ev e di berjewendiya xelkê sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo de bû. Berê Sêjanike zêdetir wextê behsa îdareyên serbexwe tê te kirin bo nimûne em Zaxo wergirîn, îdareya serbexwe ya Zaxo. Tenê naveke bo xelkî tê te gotin îdareya serbexwe yan jî bi rastî hemî desthilatên hikûmetê ku pêtivî bûyne destê Zaxo dabane yan jî îdareya serbexwe ya Zaxo hatîne şorkirin ji bo îdareya serbexwe ya Zaxo. Êdî her desthilatek yan jî biryardanek destê îdareyê xwe daye. Belê, tabiî diyar e piştî dest bi karbûna îdara serbexwe ya Zaxo hemî desthilat hatîne danê bo yekên kargîrî û xwe di cenabê serperiştiyarê îdarê bo cêbecêkirina desthilatên jimêriyarî û kargîrî û yasayî û ev çende jî verêja wê diyar e ser cêbecêkirina van proja ev ên sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo herwesa ev desthilatên kargîrî ev ê hatîne danê bi bo vekirina çendîn rêveberiyên giştî û çendîn rêveberî her Zaxo nebîn hemîn û ke hatîne vekirinê. Ev hemî jî biye sebebê hindê ku hawlatî pitir mirtah bin asankarî bikevine di karê wan de û asankariyên kargîrî yên yasayî û yên jî mîryarî hemî têne kirinê li sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo hemî desthilat hatîne şorkirinê û wek dibêjin îdarekî serbexwe فعلا serbexwe û hemî karên wê li vêrê têne kirinê. بەڵێ بەڕێز هێژا هەر لە سەرەتای دەست بەکاربوونی کابینەی نوێمی حکومەتی هەرێمی کوردستانەوە سەرۆک وەزیران مەسرور بارزانی وتی من لە خۆمەوە هەتاکو وەزیرەکان و تەواوی کەسانی دیکە لە هەر یەکەیەکی کارگێڕی کارەکەن خزمەتکاری هاوڵاتیانن. لە یەکە کارگێڕیەکانی داری سەربەخۆی زاخۆ ئەمە تا چەند پەیڕەو کراوە کە ئێوە خزمەتکاری هاوڵاتیان بن، کاروباری هاوڵاتیان بە خێرایی و بە تەواوی ڕاپەڕێن. بەڵێ طبیعی ئەم ژی هەمی دیف ڕاسپاردن جەنابێ سەرۆکی حکومەتە هەرێما کوردستانێ و ڕژدیا جەنابێ سەرپەرشتی ئیدارە سەربەخۆیا زاخۆ ئەم هەمی ژی خود دەینن خزمەتکار بۆ خەلکێ و هەمی ڕێڤەبەرین مەین میری ژی و هەر ئاستێکی هەبن هەمیت خزمەتە هاوڵاتیا دانن بۆ هەندێ ئاسانکاری بکەونێت کارێ واندا و تقریبا ئەمشین بێژین جناب سەرپەرشتیاری هەر مانگی جارێکێ گەلوان ڕێڤەبەریە هەمیات ڕین تەخوارێ و تاکید هەندێت کرد کو خزمەتە هاوڵاتیا بێتەکردنێ ئاسانکاری بێنەکردنێ بۆ هەندێک داکو هاوڵاتی پتر دڵنیا بت و پتر مرتاح بتن. Weke xelkê Zaxo bi xwe jî got, yanê gorankarî di îdareya serbixwe ya Zaxo diyar in, bi taybetî jî serdemê kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di rûyê pêşkêşkirina xizmetgozariyan de. Lê em nuke behsa wan projeyan bikin ev ê di nuke di qonaxa cêbicêkirinê de dê ji çi aliyekî ve xizmeta zêdetir ya welatiyan bikin? Belê, her ji destpêka destbikarbûna kabînanê hê heta nûke çendîn projeyên xizmetguzarî razemendî ser hatiye kirinê û taybet piştî îdara serbixwe ya Zaxo jî 286 proje razemendî ser hatiye kirinê, 216 proje dumayîk hatîne, 70 proje di warê cêbecêkirinê de nin. Ev proje hemî sektera bi xwe ve digirte, bi taybet jî ew sekterên jîr û jiyara xelkê ve girêdayî, jêrxana aborî ve girêdayî ya îdara serbixwe ya Zaxo. Ji wan a qîrkirina pitir ji 200 kîlometrên cadên senterê her du qeza li gel komelgehên dewrûber, her wisa sexbîrkirina pitir ji 100 kîlometra yên rêkên gunda û rêkên derekî, çêkirina pitir ji 100 kîlometrê solînên avrêj ku ev e li jêr erd in hemî hatine çêkirinê, nîjenkirina çendîn baxça û dirustkirina çendîn baxça û zêdekirina rêja keskatiyê li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo. Her wisa bo kertê geştûguzarê jî çendîn proje hatine cêbecêkirinê, ji wan a çêkirina kornîşî û li dîfrasparta cenabê serokê hikûmetê berdewamî dan bi qonaxa duwê nûker jêr cêbecêkirinê de ye û çendîn havîngeh hatine çêkirinê, rêka çendîn havîngeha hatiye nîjenkirin û berfirehkirin û çêkirinê bo hindê de geştûguzar pitir vejena wê li Zaxo hebitin. Her wisa avakirina muzexana Zaxo, parastina cihên keltûrî ji wan a qişla Zaxo, her wisa sîka kevn ya Zaxo hemî bi şêweyekê serdemiyane û bi şêweyekê keltûrî hatine nîjenkirinê û her qişla Zaxo nêziktirîn wexit dikevite xizmeta hewlatiya di qonaxê du mahîkê de nin. Çendîn projeyên dîn geştûguzarî hatine çêkirin yên geştûguzara ayînî. Ji wan a nîjenkirina dêr Markowîs û nîjenkirina kaniya dêre bînê û ev e kertê saxlemiyê jî her wisa çendîn proje hatine cêbecêkirin û çendîn jêr cêbecêkirinê de jî kin. Ji wan a avakirina nexweşxanekî zaroka senterê qeza Zaxo pêştir nebû. Ev e hemî xelkê Zaxo dinalî bû vê çendê zarokên wan çûne nexweşxana Hîvî li Dihokê bi xweşhalî ve wan jî gelek pêşwaziyekî baş lê dikir lê Nuha dê piştî bi dumahîk bête proje dê xelkê Zaxo pitir xizmetanê dikirin, dê murtahtir bin, dê nêzîktir bin, asatir bit bo wana. Avakirina nexweşxana Tengaviya li qeza Batîfa ku pêştir nebî û her wisa avakirina çendîn bingehên saxlemiyê, nîjenkirina çendîn bingehên saxlemiyê, dabînkirina amîrên saxlemiyê û pêdawistiyên pizîşkî yên serdemane li dîv standartên cîhanî û em şên bêjîn ev amîrên pizîşkî ev ê nuh Zaxo heyîn li hemî Iraqê nînin û li Herêma Kurdistanê jî nînin, heta mistejfê taybet jî ev tişte nînin. Yanî hind cîhazê pêşkeftî ne û sipasê hikûmeta herêmê dikin razemendî bo çendîn amîrên dî jî daye li vê heftiya çûyî hemî ji dinûke kevne di warê cêbecêkirinê de. Kertê perwerdê bêbehr nebîye, avakirina nêzîkî 15 qutabxana, nîjenkirina pitir 60 qutabxana, zêdekirina pola, pêdawîstiyên qutabxana hemî hatine berhevkirinê û bo sala xwendinê yanî jî çendîn planên baş hatine kirinê ku bo nîjenkirina pitir qutabxana. Kertê avê belê, kertê avê du projeyên avên mezin çêbîn belê. بۆ ڕاکێشانی وەبەرهێنەری زیاتر بۆ سنووری زاخۆ چیتان کردووە؟ بەلێ بۆ هەر دیv بنەمایên kabîna hikûmeta Herêma Kurdistanê ku asankarî bênekirinê bo weberhênera û îdara serbixwe ya Zaxo jî hemî asankarî kirîne bo pitir weberhêner bêhêner Zaxo karê weberhênanê bikin. Xweşhalî ve nûke pitir ji 100 milyon dolara weberhênan li Zaxo tête kirinê, projeyên weberhênanê bi rêka rêveberiya giştiya weberhênanê têne teqdîmkirin û ew serperiştiya cêbecêkirina wê dikin. Ew projeyên henî jî weberhênanê kertê geştûguzarî ye, kertê kuştûkalî ye, kertê pêşesazî ye, kertê perwerdê ye, xwendina bilind e û nûke pitir ji 20 proje warê cêbecêkirinê de nin. بەڕێز هێژا محەممەد جێگری سەرپەرشتیاری ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ لە زاخۆ لەگەڵماندا بووی، سوپاس بۆ ئێوە. گەلەک سوپاس.